Dem baş keçikno, hûn çawa ne? Hêvîdarim ku hûn baş bin. Îro dixwazim xwenaskirin bidim bi çekê xwe nîkar. Îro dixwazim qala sêrum bikim. Sêrum gelekî muhim e. Cem ji marka Babûr heye. Lê sêrum gelekî muhim e di rojana we de. Her roj gerek hûn sêrum deynin berî ku hûn krêma xwe nî esasî deynin, berî ku krêma rokê deynin. Sêrum gelekî muhim e. Sêrum him rûyê te diretibîne him rûyê te vîtamîn dixeye. Gelekî baş e di rojana te de ku tu sêrum deyne ser rûyê xwe berî krêma xwe nî esasî berî krêma rokê gelekî muhim e sibê û êvarî. Ê min ez sêrum gelek hez dikim bêyî sêrum nikarim bijîm. Ne muhim e hûn çi sêrum deynin çi ji çi marke be elmuhim sêrum be. Sêrumê yanî markê erzan hene û markê biha hene. Ê min ez dixwazim ji ber wilo bi wer biştaxilim qala sêrum bikim. Yanî çi marke hebe û çi meselen ji rûyê wer baş e bi kar bînin. Bes sêrum ji bîr nekin di rojana we de gelekî muhim e. Heta carek din ez ê pêş we kim bê çawa vîdyo me re sêrumê bi kar tîne. Bimîn di xêr û xweşiyê de û hew.